Bismillahirrahmanirrahim. Di pêşî de em vêya bêjin. Ew pîreka ku li Îranê hatiye qetilkirin, Îslam vêya qebûl nake. Ev tiştekî mezin e ew qetila wê. Û vê jî zanibin ku Îran ne dewleteke îslamî ye. Ne Îran û ne ti dewletê dinyayê halê hazir îslamî tune ne. Îran îslamê temsîl nake. Tişta ku kirî nekine mal û fature ji îslamê re. Ev ya qetil e, ev mezin e. Lê belê ava ku êdî win wê tesetturê, sembola wê hûn dişewitênin, ewa wê êdî hê meztir e. Qetil gunehekî kebayîr e, lê dijminaya bi îslamê re ew tesettura ku Allah Teala di Qurana pîroz de di sûretê Nûr de û di sûretê Ehzab de emir kiriye, hûn neyartî û dijminayiyê bi wê re dikin. Û ji xwe ew terîşa li ser serê we ne tesettura Allah Teala jî ya. Allah Teala wê tesetturê qebûl nake. Ama destmaleke nîvco tabêjne ser serê xwe, ji xwe ew ne tesettura li cem Allah Teala. Lê hûn bi çavê tesettura heqîqî lê dimêzênin kî heya ku hûn wê dişewitênin. Neyartî û dijminayiya wan bi Îslamê re ye û ne li ser wê pîrekê hûn dixeyidin û qîma xwe nayênin. Hûn wê dikine hincet ew kîn û buxd û neyartiya we ya li bwara Îslamê hûn derdixine derva. Îran ne dewleteke Îslamê ye. Lê belê hûn bi çavê Îslama heqîqî hûn lê dimêzênin. û hûn dijminayiyê pê re dikin. We bigotane wela ev îslama bi vî rengî ne îslama Allah Teala ye. Allah Teala ev îslam negotiye em vê îslamê qebûl nakin. Hingî ser çava tiştek nebû. Lê û nabê wela îslama bi vî rengî em qebûl nakin. Hûn dibê qey ev îslama ev heqîqî ye ev a Îranê ev îslamê temsîl dike û hûn radibin dijminayiyê bi wê re dikin. Ha ew dijminayiya we ya Bi wê tesetturê re, bi wê îslamê ji wê kuştinê meztir e. Wel fitnetu eşeddu minel qetlî. Fitne yanî şirk yanî dijminayiya bi îslamê re ji qetlê meztir e, şiddettir e û dijwartir e. Naxwe em jî vê qebûl nakin ku hatiye kuştin. Welew ku Îran îslam bana Cezayê netesetturîtiyê, rûtbûnê û tazîbûnê cezayê wê ne kuştin e. Ancak zina hatibê kirin yan yek yekî bikujê hingî kuştin di îslamê de heye. Lê belê ê wa êdî ji wê kirina ku Îranê kiriye hê meztir e. Em vê dîsa dubare dikin dijminayiya wa bi îslamê re ye. Dijminayiya wa ne bi wê re ye û ne ji kulê wê pîrekê ketine. Win di hinceta wê de hûn bi îslamê re şer dikin. Gelek pîrekê dî hatine kuştin. Çima deng ji we derneket?